Bi riya Skype ji Paris Zerya Azadî mêvana min e. Demê te baş be, hêvî dikim tu gelek baş bî. Cara yekemîn e keçeka Kurd wekû nimayişkar li heftiya herî girîng a fashion li hemû cîhanê ku heftiya Parîs e beşdarî kiriye. Ji bilî karê modelîng tu dîzaynera cil û bergan e. Gelo te tu dîzaynên xwe li heftiya fashion a Parîsê li ser dikeyê nimayiş kirî? Vê carê ê Parîs min min cil û bergê ê min ê xwe yê Kurda min nekiriye. Min cil û bergê xwe yê kolekşinê xwe ku min vê salê çêkir min Londonê kiribû. Meha di duwa vê salê. Û Parîs ez va çend roja ji heftê din hatime virê ji ku model bikim. Min Paris City Fashion Week kiribû. Û çend heb dîzayna ji çend çend dewleta hatibûn min ji wanê re model kiribû. Û va di roja jî ez foto shootingê dikim. Gelek baş e te di temenê 17 salî wek me zanî te dest bi karê modelîng kiriye. Piçekî behsa wê qonaxê bike. Te çawa biryar da? Bi Xwedê bejna min pir dirêj e. Çend e bejna te? Metrek û 81 santîmetre. Maşallah. Û wan high heels xwe kim min dibime du metre. Ji bo wê yekê yanî jinga ez gênc bûm ji min re digotine model bike û min weke dijne hobî yanî hingê min min model dikir ma min mekteba xwe jî xwand min çûme unîversîtêt ê England min management xwe ji xwe re xwandibû û min di wê yekê de jî kar kir heta çend sala pêşê de min got ez ê dîsa dest bi mode bikim seba bi mode Cil û berga û fashion show meriv dikare dewletê xwe jî bibe pêşiyê. Seba meriv dikare cil û bergê xwe yê ê dewletê xwe anî ê me ê Kurdistanê modela û fashion designer weyne van fashion show a. Û ji bo wê yekê min dîsa dest fashion kir. Baş e tu bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ye, ev çend sal in tu li dervî welat dijî. Çekî behsa qonaxa zarokatiya xwe bike, çawa ji Bakur berev Elmanya hûn çûn? Jinga ez sê salî me em hatine Elmanya û ez Elmanya mezin bûme. Ez heta vê yekê ez neçûme Bakurê Kurdistanê yanî min hê Batmanê nedîtiye. Ez Batmanê çêbûme û weke min got Elmanya mezin bûme min mekteba xwe wir her tiştî xwend û gava ez 20 salî bûm ez çûme England. Ez wê dekê şeş sala şeş sala mabûm û weke min got min unîversîteta xwe jî wir xwend. Û ez dîsa 2014 ez dîsa hatime Almanya. Û ji hingê ve ez dîsa Almanya me û min dest bi fashionê kir. Anî ji hinga zarokim ez Ewropa me. Ez sala din cara ewrî çûme Başûrê Kurdistanê çûme her derê bibînim. Û zaf zaf kêfxweş bûm. Hê ew vîdeoyê min ê min hê teve bela nekiriye gava ez çûme Erbîl, Duhok, Şêxanê her tiştî min dîtbû û ez ê hê wan van vîdeo jî bela bikim. Baş e, derbarê cil û bergên Kurdî min divê wê pirsyarê ji te bikim gelo tu carê li ser sehneyeka cîhanî dikeyeka cîhanî te kariye cil û bergên Kurdî nimayîş bike û ji bo yî pêşvebirina cilên Kurdî wekû mîna cilekî cîhanî hûn çawa dikarin alîkar bin? Ez bi fashion designayê Kurda ez kar dikim. Ez va çend heb fashion designayê Kurda ê Almanya ne ê Ewropa de ne bi hev re xeber dane. Ez ê wanê ke bime weyn me wan fashion show ê Milan, Londonê û Parîs jî çêdibe û Dubai jî. Ema em ê dest Milan bikin. Ew jî ji sala din ve em ê hingê wê fashion show plan bikin û ew fashion designayê ku Monika re xeber dane her kes designê xwe anî stylê xwe degişe ne weke hev in. Û hine fashion designer jî hene cil û bergê ê Kurda anî ê tradisyonel ê Kurda çêdikin û bo yekê de jî dikarin wan fashion show bikin anî di wê yekê de meriv kulturê xwe jî şanî şanî wan dewletê din jî dike. Baş e, ew kesatiyên cîhanî yên cîhana modayê bi taybetî ew ê ku heya niha te digel wan kar kirine kî ne gelo û heya niha cil û bergê çi brandê te li ser dikê nimayîş kiriye? Çend heb dîzayna dîzayna kirine ji her weke min gotiye ji her dewleta dewletan e. Vêga ev cilê ku hûn vêga dibînin ew jî ji Londonê ne. Ew jî yeke din jî ji Îranê hebû Sîma Kolesyon. Me bi hev re xeber jî dabû ji bo wan tiştê ku vêga protestê ê Îranê ne. Û dîzaynê jî ê Fîlopîno hene RC RC Kaylan Atelier min ji wanê re jî model kirine anî ev fashion dîzaynayê internasyonal in ji her derî tên û ew jî têne Parîs û Mîlan û Londonê ji bûna ew jî brandê xwe pir mezin dikin. Baş e. Gelo pîverên karê modîlîng çi ye li hemû cîhanê mercên wê çi ne? Eger piçekî tu behsa vê yekê bikî. Model Karê modela çi ye te got? Mercên karê modelîng li cîhanê çi ye gelo? Kiç çawa dikarin bibin model li cîhanê? Bi xwedî modeling agency hene gereke fotoğrafê xwe bişîne wirê ma gereke bejna meriv jî dirêj be meriv gereke zeîf be anî ev tişt hê hene hine fashion designer hene û cil û berga ji ji extiyara jî dikin an ji xelkê ku nehoqe zeîf in jî ma ji bûna meriv bibe catwalk fashion model. Ew tiştekî din e ku meriv ser catwalkê bi rê ve here. Gereke bejna meriv dirêj be û gereke meriv pir zeîf be. Û fotrafê fotrafê ê profesyonel jî lazim in. Ê polaroid ew jî lazim in. Polaroid anî ku bê make-up, bê hairstyle ew jî lazim in. Û di wê yekê de dikarin fotrafê xwe bişîne modeling agency û ku gava kêfxweş bin ê wanêka bigirin û ku na Gereke hinekî din ji xwe re bigerin. Anî ne ne tek rêyek heye, pir rê hene. Gelek baş e. Gelo tu hez nake fashion showekê li Kurdistanê jî li dar bixe helbet bi alîkariya brandên cîhanî tu alîkar be wan brandên cîhanî bîne herêma Kurdistanê da ku heftiyeka fashion ya nawaze li vir e pêşkêş bikin. Çima na em dikarin bikin. Ema min digo xwedê zortir e meriv fashion designayê Kurda weyne Parîs, Mîlan, London, Dubai anî zortir e wanêka weyne virê. Ez fashion showê Kurdistanê bikim wî jî wî jî dikarim bikim û hingê meriv dikare daweta jî bişîne ku em hine xelkê ji van van dewletê ku min got anî Parîs an Mîlan weyne Erbîlê an weyne Kurdistanê ew jî çêdibe ema ewrî dixwazim dest vir bikim. Gelek baş e Zerya. Baş e. Zerya Azadî ji Parîsê tu mêvanan bû gelek spas ji bo yî tevlîbûna te. Zor zor spas ez jî zaf kêfxweş bûm.